Şu anda barış süreci herkes için güzel bir sonuç. Xwaziya me heke tiştekî samîmî hebitin em Türk jî, Kurd jî, Ereb jî, Çerkez jî em ê hemî jî destekê denê. Me ve bölga Kurdan e mesela. Em dibêjin mesela ewa xwîna bila bisekine. Bila şer çênebit. Ew dinyaya Xweda Tealayê mezin daye têra me hemûşkan jî heye. Aha ez bo xweşka xwe bêjim ama bo min samîmî nayêtin. Dibêjin mesela Kurdî serbest e. Erê rast e ez wê gavê jî diwaxivim ama ez îro sibe diçime mehkemekê belkî ez zanim mesela zimanê Tirkî baxivim ama babkalê min mesela zemanê de dawayê wan çêdibûn çûne mehkemê mesela wê gavê jî serbest nîne. Mesela çi resmiyeta wê çi qarşilixa wê çi nîne. Diçû mesela axiftina wê çi nebî Tirkî nezanê biaxivitin. Hakim ceza bû dinivîs digot yallah. Mesela ev ev tinê nîne mesela ziman tinê nîne belê ziman serê her tiştî ye. Mesela zimanê mirov rûmeta mirov ye. Zimanê mirov her tiştê mirov ye. İnsanekê bê ziman çune ye. İnsan hakları heye mesela ça çune. Mesela ez 10 sal beriyan he çûme Antalya. Mesela ez çûm mesela şol bikem. Ez çûm min deriyê kê dat. Mesela digot em sen nêrelîsin min digot Wanliyim. Mesela ew dikirin. Hewê gavê jî hene mesela em wê dibêjin dibînin. Mesela spor camiyasî de jî bo te bêjin hema her deran jî em me hezm nakin yanî ha. Mesela mesela sadan nehewê mesela bê sûc mesela sadece Zimanê xwe xeber daye weya heqê xwe savunmişkiye mesela îro zîndanan danin. Mesela em ew jî ev nakin. Em dibêjin mesela bila özgürlük çêbitin, bila heq huqûq çêbitin. Yê Îstanbulê yê Bursayê çi heqê wê hebit, ez jî îro Wanê me, mesela heqê min jî gere şibaya wê bitin. Mesela ayrımcılık çi nebitin. Ez dişme Îstanbulê mesela duzindeta min ez esmer im, mesela polîs pêşiya min digirin dijî kimlîk. Benim yanımda mesela ber min yekê gahar guhê da mesela min zanin mesela batilî ye mesela ne Kurd e mesela ewan nagire min digire mesela ew ayrımcılık e. Gere gavê samîmî biavêjin. Kurdî resmiyetê de gere çê bitin. Her erdeki barış e. Ailenin içinde barış, aşiretin içinde barış, ilin içinde barış, devletin içinde barış. Barış, barış, barış. Ama ne yazık ki bazılar bunu kabul edemiyorlar. Bazıları siyasi partilerdir. Bazılarına kimi kastettiğimi biliyorsunuz. Yani barışı istemeyen insanoğlu var mı dünyada? Ne yazık ki var. Ben barışı istesem, sen de istesen niye olmasın? Ama sen istiyorsun ben istemiyorum. Olmuyor işte. Öyle barış değil. Barış her iki tarafta olur. Bir barışın adı üstünde barış, kavga ettik tamam yanlış yaptık. Ama bu yanlışı düzeltmemiz lazım. Bu halk rahat etmesi lazım. Adım atılacak. Binlerce insanlar cezaevinde. İnanın, inanın suçlu olanlar da var. Ama inanın bazıları zırra kadar suçu yok. Ne günahı var bunların? Selahattin Demirtaş içeridedir. Ne suçu var? Bir söyler misiniz? Seni başkan yaptırmayacağız. Bu suç mudur Allah aşkına? Bunu hepimiz biliyoruz. Bütün dünya biliyor. Bütün halklar biliyor. Bunu geçmemiz lazım. Ben yanlış bir şey söylediysem de illaki cezasını çekecek değil. Yani illa barış diyoruz barış. Başka değil. Devlet hangi adımlar atacak? Biz Kürdüz. Allahu Teala bana bu dili vermiş. Benim dilimi Türkçe'ye çeviremezsiniz. Ben Kürdüm. Dilim Kürttür. Bu dili vermesi lazım. Devlet bunu kabul edecek. İstese de istemese de kabullenecek bu. Çünkü bu Allah'ın verdiği bir dildir. Bu bir. İkincisi okul. Niye Fransızca var? Almanca var. Rusça var. Niye Kürtçe yoktur? Kürtçe de olsun. Kürtçe olursa devlet yıkılacak mı? Kesinlikle. Üçüncüsü binlerce, yüz binlerce insanlar cezaevindedir. Niye çıkarmıyorlar? Bu insanlar ne yapmışlar? Başta da söyledim. Suçlu olanlar da belki var. Ama barış dedi mi herkesi affedeceksiniz. Gerekirse bu benim işim değil. Ben siyasetçi değilim. Gerekirse genel affı çıkaracaksınız. Selahattin Demirtaşlarını, onun benzerlerini niye cezaevindedir? Bunlar cezaevinde kaldığı müddetçe barış olmaz. Bu süreci zaten gündeme getiren Sayın Abdullah Öcalan'dır. Niye öyle bir imkan vermiyorlar? Bizzat onlarla görüşsünler. Gerekirse telefonla, gerekirse fiziki görüşsünler. Niye görüşmesinler? Madem ki barıştır. Selahattin Demirtaş'ı bırakacaklar. Apo'yu da mümkün mertebe zaten Apo e, sembol olmuş. Onu da bırakacaklar. Bir de af çıkaracaklar. Bak 500 bin insan cezaevlerinde vardır. E, günahtır, yazıktır. Yarısından fazlası iftiradan dolayı. Bu vatan için, bu millet için yapacakları şey Kürtlü Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşundan bugüne kadar beraber beraber omuz omuza çalışmışlar. İyi günde, kötü günde bugüne kadar gelmişler. Alo. Neredesin? Başkanı Kürtleri kandırıyor. Haftaya üzerine bir meclise gelsin. Это на почту говорит. Yani hem diğer taraf hem bizim taraf için güzel. Yıllardır dağda da ölen askerlerde de ölen artık yazık yani. Ne yapılmışsa her şey boşa gitti. Yani onun için ülke olarak, millet olarak bir şeye inanmıyoruz. Yoksa yaparlarsa çok iyisini yaparlar. Niye yapılmayacak bir şey yok sonuçta. Ee, insanın elinde bir şey, atacağı bir adım, vereceği bir imza. Başka bir şey yok. Halka sorması gerekiyor. Milletvekiline sormasın. Belediye başkanına sormasın. Halk halka sorsun. Halk ne istiyorsa onu versin ya. Halka sorsun. Yani çözüm süreci değil. Halka bir rahatlık sunsunlar yani. Herkes için istiyorum. Ya me ser vê pêvajoyê serokê seroka mîmar Birêz Abdullah Öcalan pêvajoyek biriya e, desthilatdarê ortaxê AKP MHP da destpêkirin bes pêvajo ne pêvajoyeke rast e. Yanî e, milet civak taybet cihê Kurdistanê de kes bawerî pê neyînandiye. Yani çi pêngavên e, baş neavêtîne. Devlet me dixapînîtin. Yani vê millet zanî jî taybet e, ciwan dizanin. Vê PKK pêngavên berfireh avêtin, çek şewitandin. Gelek tiştên baş kirin. Bes pêvajo xitimiye em benda serokên serokê me azad bît bête nav civaka xwe tenê em ew ê qebûl nakin tercîh rakin. Gerek serok yekser bête nav civakê gel civakê e, agahdar biket. Civak zaten benda serok e aşitiyeke mayînder çêbîtin. Aşitî çênebît ji bo xelkê Tirk jî bo xelkê Kurd jî hemû pêkhate tiştekî qet rast nîne. Aşitiyeke mayende gerek çêbîtin. Kurdistan jî e, Kurdistaneke serbixwe jî çêbît em dawa zimanê xwe dikin. Tenê me em bêjin hevpar. Tenê hevparî em qebûl nakin. Em yekser heqê xwe dixwazin. Ev milletê Mezopotamyayê çend hezar sala pêşiya Tirka hatiye vî cihî. Em zanin Tirk jî birayê me ne bila birayê me bin hev, hevpariyê dixwazin. Bes ew ji Orta Asyayê hatine em xelkê Mezopotamyayê niha em bê ezman in. Em bê mekteb in. Zarokê me e, dibistana Kurdî naxwînin. Nadene zimanê me nadene me. Viya yekser dixwazin. Yani ne eva e, xwastekek eva mafê me ye. Em ser navê bütûnî civakê em aştiyeke mayînder dixwazin. Gelek konferansê cî da çêdibin. Gelek konferansê baş çêdibin. Gerek e, zanyarên me, siyasetmedarên me jî tev bin. Yekser em e, barişeke nû dixwazin, barişeke cî da dixwazin. E, Daxwaziya me jî ew e rojekê berî rojê serok derkevîte nav miletê xwe û bütûnî siyasiyan girtiyên dîl hatine girtin werin berdanê. Em ê jî yekser dixwazin. Bila devlet me nexapînît pêşiya me çend sal me seçim bila Kurd xwe hişyar biket. Vê seçimê bila ser xwe bin. E, Lîstokê devletê zehf in. Devleta Osmaniya heta niha me Kurda dixapîn êdî ew ço ye. Bir noktada barışın sağlanması gerekiyor her iki taraf için de. Ee, bu süreçte de e, ılımlı hareketler yani her iki tarafında olumlu bir şekilde ilerlemesi lazım. Ben destekliyorum. Umarım e, hepimiz birbirimizle daha uyumlu, daha güzel iletişim kurabiliriz. Ben Doğu'ya ilk defa geldim ve bayıldım. Çok güzel, harika. Yani e, buradaki yapılabilecek yatırımlar, hatta onu da konuştum eşimle. E, çok daha güzel sonuçlar elde edilebilir. Çok güzel yerlere ulaşılabilir. Hem Diyarbakır hem Van birçok yeri gezdim. E, ve bence batıdan hiç farkı yok ve çok güzel yerler. Ve barışla birlikte çok daha güzel, çok daha aydınlık ve insanların en azından e, yaşam standartlarının daha yüksek olduğu e, bir süreç olabileceğini düşünüyorum ben. Söyleyeyim ben e, benim birçok akrabam Almanya'da yaşıyor ve onlar e, Türk okullarında çok rahatlıkla kendi dillerini konuşabiliyorlar. E, burada da aynı durum olabilir. Yani bugün illa e, işte evet Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız hepimiz. Ama anladığımız ve birbirimize hitap edebileceğimiz bir dili e, çocuklarımızın ya da insanların öğrenmesi kadar normal bir durum yok. Yani ben bunu destekliyorum. Ben e, yani şey olarak ben çok fazla ırk anlamında e, konuşmayı çok sevmiyorum ama bir e, Türkmen olarak, bir Türk olarak bence herkes kendi bildiği diliyle ifade edebilmesi çok keyifli ve güzel. Ve bunu çocuğuna aktarabilmesi kadar da keyifli bir nokta yok bence.